Li hêleke din jî bîner Neca Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî eşkere dike ku vêga pêvajoya serdana wan a ji bo Tirkiyê û amadekariyên wê berdewam dike, her wekî dibêje eger ku ev serdan pêk were dê daxwaza hevdîtinê li gel Rêber Abdullah Ocalan jî bike. Ebdî eşkere dike ku piştî pêvajoya entegrasyonê bi encam bibe dê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê xwe fesix bike. Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî ji malpera El Monitor a Amerîkî re da zanîn ku amadekariyên serdana wan bo Tirkiyê têne kirin û eger çê bibe wê daxwaza hevdîtina Rêber Abdullah Ocalan jî bike. Ebdî dibêje ku Abdullah Ocalan li Rojava ji bo gelê Kurd xwedî taybetmendiya lîderê neteweyî ye. Di heman axaftina xwe de Ebdî diyar kir ku daxwaza gel a avakirina partiyeke nû heye, ew jî dinirxînin. Lê niha di rêza pêşî a xebatên wan de hewldaneke wiha tune ye. Ebdî her wekî eşkere kir ku heta xebatên entegrasyonê bi encam bibin wê Qesedê hebûna xwe biparêze. Eger pêvajo bi encam bibe wê Qesedê xwe fesix bike. Her wekî got jî ku ji ber aloziya tableya Qasra Dadweriyê ya li Hesekê vekirina deriyê sînor ên Sêvînê hat taloqkirin.